Hevserokê DEM Partî Tuncer Bakirhan ê ku yanî mebesta wî ev kesên ku Kurd in bi eslê xwe Kurd in ku di nava CHP'ê de bin, ku di nava AKP'ê de bin, ku di nava yanî sîstema sîstema dewletê, sîstema înkarê yê ku di nava sîstema înkarê de bin ne ji me ne. Ne ji yanî Tuncer Bakirhan qûş li Kurdayetiyê qetandiye. Yanî tiştê ji Kurdayetiyê û Kurd û Kurdistanê re kirî kesek nekiriye. Ehmedê Xanê jî nekiriye, Melayê Cizîrî jî nekiriye, Şêx Ubeydullah Nehrî jî nekiriye û Şêx Seîdê Pîran jî nekiriye. Na, ya tê ji me ne helbet ê ku di nava PKK'ê de bimînin ne ji Kurdan e. Ê ku pesnê Kemalîzmê bide ne ji Kurda ye. Ê ku mafê Kurdayê dewletbûyînê reş bike ne ji Kurda ye. Ê ku êrîşî Şêx Seîdê Kal bike û bêje şoreşa wî ne şoreş bû û eşîrtî bû û dixwest dewleta xîlafê vegere ne ji Kurdayî. Ê ku êrîşî Mela Mistefayê Berzanî bike ne ji Kurdayî. Ê ku xwîna PDK û YNK û KOK û Ala Rizgarî û DDQD û Têkoşîn û PKK û PKK jî hevalê xwe jî bikuje, birîndarê xwe jî bikuje ne ji Kurdayî. Baş e birêz Tuncer Bekirhan veger. Veger piçekî li xwe û li dîroka rêxistina xwe biger, piçekî lê veger û biner. Tê yenî tê xwe bibîne kî kî di nava sîstema înkarê de ye. Apo dema li Şamê bû, min berê jî behs kiriye ez dîsa dubare dikim. Apo li Şamê ha li Şamê li cem Hafez Esed mejiyê sîstema înkar û îmhayê bû. Çi digot Apo? Gelê Kurd li Sûrî tune, hemû penaber in ji bakur hatine, Kurdistan li Sûrî tune, doza Kurd li Sûrî tune. Yanî înkara gelê Kurd li Sûriyê, înkara Kurdistana Rojava, înkara siyasî ku doza gelê Kurd li Sûrî tune, aliyê siyasî û aliyê demografî û aliyê cografî. Her sê tişt, her sê alî Apo gelê Kurd li Sûriyeyê nêzî zêdetirî du milyonan e. Zêdetirî. Hin dibêjin sê milyon, sê milyonê nîv lê bi rehetî du milyon hene. Apo înkara hebûna gelê Kurd li Sûriyeyê kir. Deja gelê Kurd li Sûriyeyê hîna ji dema Mîtaniya berî Sûrî çêbibe gelê Kurd hebû li wê derê. Gelê Kurd li Libnanê, li Filistînê, li Misrê, li Şamê heye û ja wê li Rojava tune be. Apoyê te ku heq wese înkar, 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 înkara gelê Kurd li Rojavayê li Sûriyeyê înkar kir. Mejiyê nivîşka înkar û îmhayê, polîtîkaya înkar û îmhayê a doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê Apo bû. Apo ji we yî ne ji we Apo niha serokê we yî newewî ye. Hûn giş ev mal in. Tuncer Bakirhan jî ev mal e. Hemû, hemû ê vê, vê, vê fabrîkeya hanê ne. Û jî hatî ji mir dibêje ê ku di rejîmê, di sîstema rejîmê partiyê rejîmê ne ji me ne. Partiya rejîma Tirk partiya te ye. Ev HADEP û ma û ev çîrok mîrokê hanê hemû yanî koordîneyê koordînekirina avakirina HADEP. Serokê wê Fexrî, serokê te yê Fexrî wekî Apo gotî Surî Sureya Onder e. Surî Sureya Onder serokê te yê Fexrî ha birêz Tuncer Bekirhan ev Apo dibêje. Ne ez dibêjim, serokê te yê Newewî dibêje. Ji tu ji min hatî kî Kurdîtiyê bela dike, kî di nava vê partiyê de bi ji me yî kî ne ji me yî. Hey xwelî ser. Eger tu bi Kurdî zanibe. Mane par bû hîna çin hîna hîna. Kî dengê xwe da CHP'ê? Ma CHP kî bû? Ji ber çi te çû dengê xwe da CHP'ê? Ne tenê di hilbijartinên şaredariyê ê Ekrem Îmamoglû na, di parlamentoyê jî de. Ma CHP kî ye? Te çû dengê xwe dayê. He? Wê çaxê tu ji Kurda bû, wê çaxê jî tu ne ji Kurda bû. Îro jî tu ne ji Kurda yî, sibe jî tu ne ji Kurda bû. Heta tu di vî halê halê de bi, tê tê heta ku tu robotekî bi li cem PKK wilo te qurmîş bikin û wek bûkê plastîk û wek robota hûn derkevin biaxivin û PKK we wilo we update bike û her tim we nû bike hûn bi kêrî Kurda nayên kêrî xwe jî nayên hûn bi kêrî dewleta Tirk, rejîma Tirk, sîstema Tirk tên. Bi kêmanî û bi rehetî ez dikarim ji we re vê bêjim.